خۆشەویستان بێگومانە کو ئاماژەمان پێکرد لە تەوەری یەکەمی بەیان باش کوردستاندا لە ڕووی ئاینیەوە باس لە شیرپێدانی دایک دەکەین بە منداڵ، باس لە ئەجری دایک دەکەین، باس لە ئەجری شیرپێدانی منداڵ دەکەین، باس لەوە دەکەین کە ئەکرێت دایکی خۆت نەبێت بەڵام لە هەمان کاتا شیرت پێ بدات بەمەش دەبێت بە دایکی شیری تۆ. بێگومان گفتوگۆی ئەم بابەتە لەگەڵ شێخ ردوان باروشکی دەکەین کە ڕاستەخۆ لە دهۆکەوە لەگەڵمانە. مامۆستا سڵاوت لێبێ و بەیانت باش. سپاس بۆی لە پرۆگرامی بەیان باش کوردستان لەگەڵمان بەشداری. دەستپێک دەمەوێت لەو پرسیارەوە دەست پێ بکەین کە ئایا لە ئاینی ئیسلامدا شیرپێدان لەلایەن دایکەوە چۆن باس کراوە؟ بەێ دەمەوە و بینەر و گوهدارن کەناڵێ هەوە ژی خێر و خوشی بیتن. دەستپێکی ئەم سوپاسیا خودێ تەعالا دکەین کو سەر ڤێ دەرفەتێ بوو مە ڕخسای کو باغڤین و سڵاڤ سەر گیانێ محەممەدی پێغەمبەرێ ئاخر زەمانی یێ کو ژ بۆ جیهانێ هەمیە هاتێ دلۆڤانی. هەلبەت شیردان ت ئیسلامەتیێ دا گرنگیا خو یا تایبەت یا هەی، چونکە گەر ئەم بین و بەرێ خو بدەینێ لنک خودێ تەعالا چەند جاران بژین ت قورئانا پیروز دا بحس ل vê çendê hatiye kirin ku cihê giringî pêdanê ye. Eger tiştek di Qur'ana pîroz da hat û Rebbil Alemînî kerem kir, kewata çi cihê vê digehînîtin eve tiştekî giring e, pêdiviye ji dest nehête dan. Da ku em mifayî ji van gotinê di Xwedê Teala werbigirîn, gav bi gavê, dem bo demî, digel pêşkeftina zanînê û zanistî, Pitir bû me buhayê evê şîrdanê diyar dibîtin. Her dîsan ji gotinê pîrozê pêxemberî silavê Xwedê ser pêxemberî bin bû me behs jê tête kirin. Eger em bên destpêkê guhdariya fermana Xwedê Teala bikeyn bêjîtin Bismillah Rahman Rahim wel walidatu yurdi'ne ewladehunne hewleynî kamîleyn. Kewata ramana wê eve ye Eger em berê xwe bideyînê şiroyê zanistî jî ve kanê çawa vêga vê van ayetê Qur'ana pîroz şirove bikin ka çawa Xwedê Teala me hişyar diketin. Bo me gelek amaje tê de hene li vêrê êk ji wana bo me beyan dibîtin wekî Xwedê Teala divêtin ku Dayik hest bi dayikîniya xwe biketin beramberî zarokê xwe. Her dîsan da zarok jî bizanîtin dilovaniya dayikê çi ye û çawa ye. Bêguman mamosta دێینە سەر شلایەکی دی بابەتی ئەوەی ئەگەر کە ئەم بین شیر بەرێ خۆ دەتوانێت بدەینێ هەست و وەک سۆز لە نێوان منداڵ و دایکدا دروست بکات، بەڵام نامەوێ ئەوەمان بەسەردا تێپەڕێ لەو ئایەتەی کە بەڕێز ئاماژەو پێکرد، حەولەینی کامیلەین. لێرەدا مەبەستی چییە؟ ئایا ماوەیەکی دیاریکراوە بۆ ئەوەی دایک شیر بە منداڵەکەی بدات لە ئاینی ئیسلامدا؟ بەێ بەێ بێ گومان یعنی gelek şiroveyet hatîne kirin ji dev zanaya bo vê mebestê kanê mebest jê çiye hewleynî kamîleyn belê ya aşkera û ya berbelav eve ye yani ku ayeta Qur'anê bêjin ya Zelal e. Hewleynî kamîleyn anku zêdetir bo wê rê diçin şirove karê Qur'ana pîroz evê ku tefsîr kirîn bêjin. Yanî eve du salê temam şîr bête dan evî zarokî ji her çi nebîtin bêjin da cesteyê wî de cesteyekê pak bîtin yê bijîn bîtin yê dîrî êş bît yê tendurist bîtin. Çunke eve komeka babeta bi xwe vedigirîtin bi rastî Bernamekê wekî bernamê cenabê hewe de di demekê wisa yê kêm de dibîtin mirov derheq nederkevîtin şiroveyeka temam bo biketin berê eve ew tiştê di zelal in yê di aşkirayî Xwedê Teala behs lê kirî em bo deyk û xişkê xwe diyar bikeyn bo hindê ku merema rasteqîneya îslamê bibînin û berçav werbigirin mifa jê bête wergirtin bo evro keya me. باشە مامۆستا. ئەو دوو ساڵەی کە ئاماژت پێکرد ئایا لە ئاینی ئیسلامدا حیکمەکەی چییە؟ حیکمەی دروستبوونی هەست و سۆز و خۆشەویستی لە نێوان دایک و منداڵدا یاخود پەیوەندی بە تەندروستیەوە هەیە؟ بێگومان بەڕێز هەندیکە خودێ تەعالایە وەکی تشتێکی دبێژی تەمە نیشامە دەتن ئاشکرات قورئانێدا خودێ تەعالا شەرمێش کەسێکێ ناکات زەلالیت ئاخڤیتن ئایەتت قورئانێت زەلالن ببورە ئایەتت قورئانێت زەلالن شوێ چەندێ. Bo me beyan dibîtin ku gelek mebesta bi xwe ve digirîtin ev ayetên pîrozê di Quranê ku gotinê di Xwedê Teala ne. Êkiş wana wekî me berî nûke jî amaje pê kir ku ne neqetiyana dayik û zaroka ye ji êk an bêjin ji hevdu neqetiyên da dayik hest bi daykîniya xwe biketin û da ev zaroya jî da hest pê biketin ku yê li ber sîngê dayikekê. Eger bêtin em zêdetir biçîne di nav babetî de şilayê zanistî ve ev rûke ku aşkera bûy wekî tenduristî jî helbet me li gotî Xwedê Teala encamî dete me êkser. Em dê çikeyin em wekû mirov dê bi xwe lê geriyên kane Hîkmet ji vê çi ye? Bi celdîf wan şiyanê Xwedê Teala dayne mirovan evroke û zanîn û zanist pêş keftî li li vî serdemê me aşkira bûye ku helbet ev ayeta Qur'anê ya pîroz hindek tişta bi xwe ve digirîtin zêdeyî wê têgihiştina cara ya bo dihate kirin. Êkî ji wana ev ye mebesta zanistî jî diyar dibîtin. Ku helbet ev dayika şîrî dete zarokê xwe kurekê tendurist yan kiçeka tendurist dê peyda bîtin jê. Ev henê dê ji bilî ya êkê me gotî soz û xoşewîstî di navbera van her duka dê eve hest pêket eve dayika wî ye eve jî dê hest pêketin eve zarokê wî ye dê xoş di navbeyna wana de peyda bîtin. Xala duê eve ye ya zanistî bo me beyan kirî evro ke saxlamiyeka zêde, tenduristiyeka zêde bo wî kurî, bo wî zarokî yanî kiç bît kur bîtin mebesta min eve ye zarok dê yê tendurist bîtin, dê yê dîr bîtin ji êş û azara. Heta ya gelek vekolîn yê hatîne kirin dibêjîtin yanî ev zaroke dê aram bîtin li ber sîngê evê dayikê dê hest bi lêdanên dilê dayika xwe ketin ku pêştir evet Di zikê vê dayika xweştivî de bû û di cenînî de kanê çawa eva mezin bûye dê careka dî ew aramgeh bû vegeriye te ve ev zaroke dê hestib aramiyekê ketin. Eve ew hîkmet in evê Xwedê Teala bo me beyan kirîn dibîtin di paşerojê de hindek tiştê dî jî aşkira bin dî pêşkeftina teknolojiyayê û zanist. وەکو هەموو حیکمەتەکانی تری ئاینی ئیسلام جوان بووە. بەڵام با لە ئێستادا باس لە ئەجری دایکێک بکەین کە شیر بە منداڵ دەدات لە بەرامبەر ئەوەدا ئەو خانمانی یاخود ئەو دایکانی شیری خۆیان لە منداڵەکانیان دەسەنەوە شیری خۆیانیان پێنادەن شیری قوتویان پێدەدەن جیاوازی لە نێوان ئەجری ئەم دوو دایکەدا هیچ جیاوازیەک هەیە؟ ئەکید هەر تشتێکی تو بکەی چ باشی چ خرابی وەکی دایک یان وەکو باب بیتن یان وەکی تاکە کەس کۆمەڵگەیەدا هەر کەسێک یە خێرێ بکەتن پاداشتێ ویل نک خودێ تەعالا بەرزە نابیتن بێ گومان دێ پاداشتێ خو وەرگریت خەلاتێ خو وەرگریتن و هەر کەسێک زیانێ ژی بکەتن بێ گومان ئەو ژی دێ سزای خو وەرگریت ئەگەر بێت و سەر ئەvê خەلەتیە vê şaşiyê بەردەوام بیتن و تەوبە نەکەدن. فوەکو دایکەکەم بەرێ خو بدەینێ پێنەوێتن هەر شیردانەکە دایک دەتە زارۆکێ خو هەر ڕابوونەکێش خەوێ وەختێ ڕاد بیتەوە هەر کارێکێت کەتن دا خۆشیەکێ بۆ وی زارۆکی پەیدا کەتن زارۆکێکێ ساخلامیە تەندروست بینتە تڤی جڤاکیدا پەروەردەکە باش ئەvە هەمی دێ بۆ ئەجر یعنی بێژین دێ بۆ پاداشت ئێتە حساب کردن لنک خودێ تەعالا و چ تشتێک ژی بەرەلایی و بەلاش ناچیتن ئەvە گومان تێدا نینە بەرامبەری وێ ئەگەر دایکێک یعنی خەمساریت زاد زارۆکێ خدا بکەتن خودان کردنا زارۆکێ خدا بکەتن چونکە ئەس نەشم بێژم مە دایکت هەندێ خەمساریەکەن بەلێ پاڕێژەیە بێ گومان دێ هەبن ژی دبیتن هندەکە حەزێت وانە شەویستیەوانە خۆشتڤیاتیەوانە بۆ تشتێکی دی بۆ مەبەستەکە دی بۆ شولی یان هەندێک هەر ڕەنگێکی ژڕەنگە وەختێ خەمساری هاتەکردن دەرحەقێ ئەوی زارۆکیدا ئەv زارۆکەژی ئەمانەتە بی گومان وەختێ تو شولێ خۆ درست نەکەی ئەvە دێ بۆتە خرابی زڤریتەوە یعنی دێ شاشیێتە قەلەم دەل نک خودێ تەعالە چونکە ژبەر چ؟ Ew zarokê li dev dayika xwe ête perwerde kirin gelek gelek dê yê cuda bîtin yê cawêz bîtin ji wan zarokekî yê ku bi ji dîrî dayika xwe ji dîrî hest û sozên dilovaniya mirovayetiyê ête bi xwedan kirin. Û xala diya min divêtin ez amajeyê pê bikem li vî bernameyî eva henê ye demê Şîrî ev dayika henê şîrî dete evî zarokî ji bilî ku meremit me gotiyet xêr û padaşt evel nik Xwedê Teala bêy goman jî eve xwe bi xwe wekî rûyê zanistî wekî rûyê saxlemiyê bo her bo dayikê jî baş e ku şîrê xwe bidete zarokê xwe û her dîsan zarok jî dê yê sodmend û mifadar bîtin dê perwerderiyeka baş ête kirin li vî zarokê saxlemiyeka baş dê wergirîtin. Çunke pê nevêtin eger tu bêyî berê xwe bidê ev dayika henê. ژمارەیەکی زۆر زۆر لە دایکان شیری قوتوو بەکاردێنن واتە ڕۆژگار گەشتووە بە حاڵەتێکە کەم جار هەیە ببینین دایک شیری سروشتی خۆی بە منداڵەکەی بدات. دەمەوێت بزانم ڕێنمایی تۆ لە ڕووی ئاینی ئیسلامەوە چیە بۆ ئەو دایکانەی کە منداڵەکانیان لە شیری خۆیان بێبەش بکەن. لێرەدا پێویستە چی ڕێنماییەک بکرێن بۆ ئەوەی وەکو ساڵانی پێشووتر وەکو سەردەمی ئاینی ئیسلام دووبارە شیری دایک بە منداڵ بدرێتەوە. وەڵاهی ئەکید من ئەز دێ وێ شیرەتێ لێکەم کو ئەوە خودێ گوتی و یا پێغەمبەری گوتی سڵاوت خودێ سەر بن کا چەوە خودێ فەرمان کریە ئەم وسا بۆ هەمی کارت خو نەبەس بۆ شیردانێ بەلکی ئەم کۆمەڵگەهەکین مسلمانین سوپاس یا خودێ دکەین کو خودێ ئەف باوەریەی خستیە دلت مەدام بەلێ تشتێ شوێ گرنگتر ئەڤە هەنەیە کو ئەم بەردەوامیە بدەینە ئەڤێ باوەریێ هەمی ڕویەکیدا ئێکی ژوانا ژی ئەف خاڵێت هەنێنە کو هەر تشتێکی ئەم شڕێکە خودێ دیر کەتین بێی گومان دێ زیان و زەرەرت وێ هەبن بۆ دنیایێ ژی و بۆ قیامەتێ ژی. بجا ez rên ma yawa dikem eve gotina Xwedê bo berîn û keme amaje pê kir ku bo me diyar dibîtin dayik şîrê xwe bidete zarokê xwe eve ji gotinêt Xwedê bo me diyar dibîtin. Her dîsan pêxember silav ser bin berê xwe bide yanî eger tu şiriyê ayînî ve berê xwe bideyê çend xelateke mezin e. Yanî heger daykek Ya hemle bîtin yan jî ya şîrder bîtin çunke babetê me ser şîrdanê ye vit şîrî dene zarokê xwe. Yanî Xwedê Teala ruxset ya bo dayê li ser zimanê pêxemberî silavet Xwedê ser pêxemberî bin dibêjîtin ku eve tişêtin destîriya bo hatiye dan eve vê rojiyê bixutin heta bi xwe rojeka dî pêşvedigirîtin ji bilî Remedanê yanî eve ku Remedan ferdeke Xwedê Teala ya ferd kirî li ser însana belê eve eve çi digehînîtin Yanî ku li vêrê bo me peyan dibîtin ke Xwedê Teala hinde xoştiviyatî bo bendeyê xwe yê hey nevêtin ziyan bigehîtê lewma bi vî rengî tu berê xwe bideyî heta pêxember silav ser bin mizgîniya daye gotiyê Xwedê Teala destîriya daye hewe deyk û xişk evêt Xudanê zaroka evêt şîrî denê tişên eger bixwaste wêrê yanî tu dê Perestinekê ji perestinê di Xwedê Teala hêlî, tu bi cih naînî, Xwedê bo te yanî delîveya daye te, destîriya daye te, heta tu bi şî piştîngê bi rojeka dî li heyveka dî jê bigirî, pê xemet çi da ev zaroke zarokekê saxlem bîtin da ziyan negehîtin. Bi ca rênmayê min her eve ne yanî ez hindî bêjim Ji vana mezintir lê nayên ji gotinê Xwedê û ji gotinê pêxemberî silavê Xwedê ser bin. Her dîsan eger tu bêyî berê xwe bideyê wekî cenabê te kerem kirî ev di vê gavê qodiya bi kar tînin û dê bêjin şîşêt şîrdanê yan em bêjînê pîlik ev e henê her bo vê dayikê jî yanî zerereka mezin e ziyaneka mezin e berê xwe bidetê kanê ew şîr ew ê Xwedê Teala Ji kerema xwe, ji dilovaniya xwe yê xistiye sîngê vê dayikê de. Hemî dema yê germ, germatiya wî ya ji qayde pila germatiyê ne sar e, ne germ e, ne devê vî zarokî sojîtin, ne dilê wî pê radibîtin, ne êşek bo peyda dibîtin. Ev ê hene hema her demekê rabû çi nîv şev bîtin, spêde bîtin, roj bîtin, êvar bîtin, hema dê şîrê sîngê xwe dete zarokê xwe. Ev e keremeke Xwedê Teala digel kirî. Her dîsan beramberî wê heke tu berê xwe bideyê. Hefteyê şîrpêdanî سروشت. چییە لە جیهاندا پێت وایە تایبەتکردنی وتارە وتاری هەینی بەم بابەتە بە ئەجری دایک و بە. ئەجری شیرپێدانی منداڵەکەت تایبەت بکرێ بەم بابەتە وتاری هەینی پێت وایە کاریگەری هەبێ لەسەر کەمبوونەوەی ئەو حاڵەتانی کە شیری قوتوو بە منداڵەکان دەدرێت؟ وەڵاهی li vêrê ez dibînim yanî tiştekî gelekê fere nek bes îlla me rojek hebîtin ya şîrdanê. Ev rojê henê çike em ê behsê ayînê îslamê dikin. Xwedê Teala di ayînê îslamê de çi rojê taybet nedanayîne ku dayik şîrê xwe bide te zarokî. Em royê îslamê ve berê xwe deynê dayik qîmeteka mezin a hey, bihayekê meziniyê hey. Xwedê Teala bêjîtin Yanî li ser zimanê pêxemberî nîşamet detin û merên mayî diketin bêjîtin beheşt ya li bin pê di dayika yanî dayikê cihekê gelekê mezinî heyt îslametiyê de bi çavekê bilind hatiye berê xwe dan. Em hez dikeyn yanî ne di vê rojê bi tinê de di hemî roja de ê rênmayê me bo van dayika eve ne dayikîniya xwe ji dest neden hest bi berpirsiyariyetiyê bikin dayik bab zarok yanî li xutba çû jî li gotara eyniyê Min ev ev babete azirandî pêdivî ye dayik û bab rolê xwe bibînin, giringiyê bi arezûyê zaroyên xwe bidin, bişên zaroyê xwe perwerde bikin, perwerdeka ciwan rên mayî bikin, nêşa bidin ka dê ça piştevanî lê bête kirin bo hindê ku da ev xelate û ev ev tiştê Xwedê Teala bo danayî bigehîtê hem dîsa da mifadar bin dinyaya wana de da jiyana wana bi xweşî bi rê ve biçîtin. Helbet şîrdana dayikê ti rojeka taybet de nîne. Xwedê Teala proseyeka ya berdewama jiyanê ye dê dayik şîrê xwe dete zarokê xwe. Eve me gotî me yanî çend mifayê tu yê zanistî ev rûke heke tu bêyî rêzbendiyekê bideyê dibîtin geleka bi zehmet bîtin bernamekê hoyê kurd de tu bişêyî hemî wan saxleta diyar bikey ku evê di mifadariyê Digehîn te hem dayikê hem zaroka êke ji wan a. Cenabê te amaje pê kir bo tenduristiyê. Evroke saxlemiya dayikê bo me gelek ya giring e. Ew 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 dayikê di şîrê xwe nedene zaroyê xwe heke tu vê gavê berê xwe bideye wan amara evê di ku şêrpenceya sîngîl devjina peyda dibîtin êkiş egerê tu wê eva hene ye ku şîrê xwe dirist nadete vî zaroyî. Ev hene ev şîre dê mîn te di sîngê vê dayikê de vê xîşkê de Dê hişk bîtin, dê bîte egerê hindê gelek cara jin yêt hebûyîne, dayik û xişk daxwaza ji Xwedê Teala kirî ku Xwedê zaro ebdetê yê seredana noşdaran ya kirî yêt hatîne rênmayîkirin berê xwe dayêne piştî pişkinîn bo hatîne kirin berê xwe dayê ku ev henê eve her eger ew bi xwe bûye wê ya xwe ya dîr êxistî ji zarok bonê bû çike şîrê xwe dirist nedaye vî zarokî ber hindê Dibîtin gelek cara bîte eger hindê ku ev eb êkcarî ji zaroka bêbeher bibîtin gelek car jî bûye egerê hindê ku şêrpencel dev jina peyda bibîtin. بەڵێ شێخ ڕدوان بەرەوشکی زۆر سوپاس بۆ ڕاستەخۆ لە دۆکەوە لەگەڵمان بووی مامۆستا سوپاس بۆ تەواوی زانیارەکانت. بەڵێ دەستان خۆش بێ لەشتان ساغ بێ تۆرێکی پڕ زانیاری بوو.